Roj baş. Ya, roja me ewil e li Miami'yê. Erê, em îro vlogekî çêkin. Em ê gel we re jî parve bikin. Em nîşa jî bidin ka em çi dikin li Miami'yê. Herê tiştî dawî dawî herin rûpela me, qenala me bibin abone. Ji bîr nekin zingilî jî vekin bila dengê vîdeoyên nû bên heva. Heger hin jî amade ne, em biçin. Hadi. Miami bende me ne. Çi dibêje? Ji dest nede lê serkê hewa ser çû. Em îro bigerin, em nîşa ve jî bidin. Heger dengê me ne baş be, biborin, bizan, bi rastî em nizanin çawa bibe. Rastî heval geş me re me mikrofon diyarî şandiye. Mikrofon ya mikrofon. Ya mikrofon diyarî şandiye lê hê rastî me me nezanî em çawa bi kar bînî. Ji wî re spas. Lê pêş de demek pêş de em ê bi kar bînî. Em ê ecibin. Ecibinin. Em ê biecibinin. Em ê biecibinin. Çawa biecibinin çi bijî? Yani Em ê gonna learn. No, em em ê hîn bibin. Em ê hîn bibin. Em ê hîn bibin çawa bi kar bînî rastî biborin hegî deng nexweş be. Em îro li Miami ne. Kam bi hev re bigerin. Kerem bikin. Divê moske xwe bixîne çünkü herkes moske. Aslında ne dijî ne zorunî ye. Oh, Ari. Ari, let's walk this way. Yeah. Bisiklet namane. Herkese bisiklet kobriyor. Vallahi bisiklet namane. Demek ki herkes bisiklet bikar tînî îro. Hewa xweş e. Her derê muzîkê latînî hene. Xwedê ke vîrûs zîga xilas bim way mirov min bikar bigere ya. Nefesa me çika ya. Hinek vêdê pêde erebe biçiran. Erê, baş. Ewl erebe diçûn vî milî jî. Rast lê ji ber vîrûsê girtîne ku de milet restoran cihê kursiyê xwe daniş derve de mirov kar xwarinê bixwe ne. Rastî gelek baş e. Yanî ez Erebe ne rastî biçe. erebe hez nakim her dem her der. Niha xweş bûye. Ya. Ez înşallah wî jî bidim. Yani restoran cihê o hemû jî xweş e. Yani baş erebe neyên vê diya. Mirov rahat rê ve diçin. Hewil erebe mirov her gav erebe tate. Rahat rahat karim sekin nîva cadê de. Em diçin kî alî? Em çi ber ovê ya. Okay. Ji ber ovê otîne vê dem rast. Rast e. Em dixwazin pê xwe bikin. Em sal û nîve me xwedî xwe nêxistiye ovê de ya. Millet, millet bi maske em jî bi maske ne artık. Ya Miami'de kesekî meska maske nîne yani. Gelin millet ha jê nînî zêde kar nakin der. Çi bêj? Oo, vêrî voleybol tê zêde ha. Bravo ya. Baş e cihê piştem şovê derkem ku serê xwe jî vê bişiya hey. Baş. Gel baş e. Erê bêhna marijuana hat. Bedi marijuana esrar. Esrar nû vê gelek xerab e lê ama İngilîzî wekî tu dibêjî marijuana normal e. Çünkü legal e. Ya hemî dera artık tê vexwarin. Herkes dikêşe. Em hatî berava zeryayê. No zeryaya Miami'yê. Zerya li ber zeryayê ye. Zerya zerya. Zûtir çû pê virotê yo. Ya. Wow, wallah min xwe ji vê teknolojiyê kir. Neyse. Wow. Kê zonê kî pejê kî wan vora ya. Yên pejî çi virotê yo. Ari, did you like Miami? I love it. Min gelek hez kir rast. Çunka ve salek çi sal û nîve me xwe li wê nedayî ya. Ya. Xwedê bi çavê vê vîrusê derê xwe bila ji biçe ya. Bi rastî niha jî yanî kesekî jî maske nîne het tevlihev e kanî şev Miami Miami kesê maske nîne. Lê me xwe şensena dûr kiriye. Em hezin. Mesela bibînin ama yanî tu biçî her derî jî maske nîne. Bi rastî zanî çima maske nîne Miami û Florida? Hava xweş e? Hem hava xweş e, germ e, hem jî hikûmeta Florida çi maş çi caş xwe re nekir der. Ya. Ne gu mirova maske be. Ne fermî ye. Ne ne fermî ye, ne. Ne fermî ye. Virginia wisa nîne. Cihê em dijin tiştekî ya baş jî dikin yanî bi rastî. 21 ez nixwazim êdî dûvar bibînim. Rast e ya. Em ji mala aciz bîn. Baş e mov derkeve lê mov divê xwe ji xwe hebe rastî. Yarê derkevin bila. Lê Amerîka zû gelê dera dibêjin par parzû dibêjin parzû an jî aşi dikin niha gelê dera heye niha. Her roj milyonê zêdetir aşi çêdibin. Hêvîdar im 6-7 heyv tê bê xilas bibin. Anyway, let's talk about Miami. Miami? Ava Miami gelek xweş e. Pêlên pêlên Virginia Beachê gelgin yê milê North Carolina gelgin lê pêlên vê dê hindekî xweş e. Hengî mû kar biçe dûrê sê saetî du saet û nîv dî Key West heye. Hê başûrtir herî noqta dawiya başûrê Amerîka. Mû kare herê wê dê ava hê wê xweştir e. Rojekê em biçin. Ez çend roj e burada bisekinî? Ya em gel heval jî parve bikin. Êdî em got em jiyanê xwe her roj parve bikin. Ne hemî tişta, tişta em bixwazin em ê parve bikin. Dîtinên xwe yên xweşik. Tiştên xweş em ê nîşan bidin. Ya tiştên xweş em ê nadin. So cool. Arê tu jî bide çi? Rêve biçim. Nikare rêve biçim. Normal nikare rêve biçim. Dibêjim mecbûr ser xelatê rêve here. Why not? Bînayê baş e na? Aslında ne bînayê? Parka bayê. Parka arabaya. Oh yeah. Hey keyfa millet. Millet de bikini xwe korona Oh, bes gere. look at this cool car. Arabayı baş ha. Heya du saat em lê Bera ovê bîn. beraber mezeriya bû. Xweş bû. Niha jî pirsî me yanî. Wala ji birsî me. Ov mû mû birsî dikî ya. Em biçin cilkê xwe biguherin arabê de. Paşê jî bibin nerdekî xweş. Em çi Xwar. Em seafood bixwî xwarinên ovê. Erê, masî, belkî. masî belkî. An jî oyster. Ez xweş ez emê tişta bixwim. Wala ez maskeyê xwe danim ez dilê xwe biparêzim. Ya kes xwe naparêzim aya min ya. Kesê xwe jê nînî. Uçağı jî Kes kesê re ne derde vîrus heye nînî. Yani maske heye jî gel ba gelek nîne. Sadece hema xwe dikin. Yeah. Anyway, let's go to the restaurant. Em biçin neredeki xwarin bixwin. This is a nice restaurant. Erê wala cihê xweş e. Fancy. Wa em nêm dedî. No. Bahaya. Buhaya ne? Ne hewce. Serin me nîne. Ha bijim û zêde perona de çêtir e. Berçe. Evet. Em dixwazin em bigerin. Em bixwazin bibînin. Xwarin hemû yer dixwarin e. Eya xwarina yani xwarina zêde giran ji mona xwe çêtir e ya. Çi ya? Zaten em hemberê we tiştê de ne. Evet. Erê me cilê xwe gortin. Em şu erdê me cilê xwe gortin. Ew kam xwaringê tişkê bixwin niha. Evet. Birsîne. Birsîne. Rastî me piştî avê mû birsî dibin. Em jî birsîne. Kam Nama bînin Miami. tenê em sihare tenê xwar. Erê me îro xwarinek tenê xwar ya jî siharê me xwar. Ev sibata niha ha normalde zivistan e. Ya, evet. Nîva zivistanê ye. 14, 15, no. 17 sibatê îro. Ya, Sibat. Yani la Amerika hini der normale bin qeşayê de. Berfê de. Hini der jî ver ovê ne li xwe li ovê didin. Evet. Ha. Rastî dibêjin Miami zivistanê xweş e çünkü hovînê gele xem heye. Nem dibêjin gele gele heye. Humidity heye. Ben de dibêjin zivistana tu biçî tê pete tamê Ya cem û va cisna hava gele xweş e. Ya gele xweş e. Gele gele xweş e ya. Keyfa min jê re tê. Yemeyeceğiz. Em çi wî alî de? Okay. Dilê me çi xwarinê İtalî? Okay, let's go here. Tam biçi vedim. Niha em hatin restorana İtalyanî. Ne menü em wisa. Ev menüye. Okay. Çünkü min telefona xwe da nişar dike. Ez ê niha diçim menüya wan. Yani dî menüya taz nemaye. You have to scan. Tachos menu. Deste xwe nade. Menu. Boşa. Boştur aslında. Ya. Evet. Bes ev bibînim wan. No, telefona xwe qemra xwe weke. Wa. Sakin ha. Wa. Wala xweş e. No. No, you took a picture. Yes. Yeah, I have to go to website. Wala xweş e tê. Güzel. Ha? Let's order. Yeah, let's order. E çi xwîn? Ez çi xwim çi xwim. Just check it. Xwarina xwe jî. Dibe xweş xwe ev wenge dixwim. Yeah, ev jî çûn. What are you drinking? I think it's peanut. No. Pinot Nero? I don't know. We don't know. That's a wine. Şerabek xweş e. Ev erdekî İtalyanî ye. Bo xwarin jî bo meze em bruschetta ye. Bruschetta xwest. Bi rastî hin zanin ez gelek zeytin hez dikim. Navê de sîr, zeytin, domates û basil heye. Basil, I don't know what's basil. Oh, basil? What is basil? That's okay. It's a basil. So yeah, let's enjoy it, Ari. Rihana. Ruhan. Yeah. Em rihana. Sîr, domates. Aragula jî Nergizê gotibî roka ye. Yeah, roka. Bruschetta. It looks delicious. Yeah. Ez xwe nagirim. Ez ê dest pê bikim caran te vîdeoyê bikêşe. Kameraman. Kameraman ye herî baş. Spas. Dest pê nakim. Bike. Xesta bikêşe. Çima? İşem dikim. Maşallah. Uy uy. Oh. Ez yê zeytin bikim. Runa zeytin. Yani İtalyan ev ana be demek ki boş e. No, ama zeytin gele hoş e. Runa zeytin ev çi ye? Balzamik. Balzamik. Balzamik vinaigrette. Sirke. Oh, min gelek. Te gelê xiste bayke. Ez hacı bikeşim ya. Bana da ez jî herim. Ari tu xwest pizza? Peki margarita pizza? İtalyan pizza and mozzarella cheese heye. Yani û rihan serde heye. Basil rihan. Yemici. Makarna. Min malê Koreya çêkim. Kodarî şo min. Ev pizza اول از پیزا جبیم می‌خوام زانی از پیزا خوش شد کم ما پیزا یوری گره خوش شد کم راستی. Yeah. لبا چی قصه از ما از وی شیدی ناکم دلم چه پیزا حتی خواستم پیزا بخورم برندم ما پیزا خواستم. آره آره دکانت جدینه ها. تشتکی te nîne. چه تشتی منی نیست دنیا تو هی و تو هی بس. Bas. Ulaşacağım be. Yes, boss. Thank you. Woo! I'll start it. I can't wait. Rastî em hatin dawiya roja xwe. Gelek rojekî gelek xweş bû. Em gel heve parve kir, rastî gelek ev jî kêfxweşî bû. Em dixwazin yani jiyanê xwe yê rojane ez her dem evê dibêjim ez zanim. Yani xwarin, vexwarin, çi em bikin em ser lê zimanê xwe, ser lê zimanê zikmakî baxivin, nîşa bidin. Ez zanim ev em dixwazin bila ev hez bide. Yeah. Hemî herkes em dixwazin YouTuberî Kurd derdorê cîhanê bila belav bin, bila gelek bin. Heye dibêjin yani em te dibînin kêfa me gelek tê. Bi rastî kêfa me jî gelek tê. Kengî em YouTuberî Kurd derdorê cîhanê dibînin. Rast yani gerek em Kurd nebêje ki Kurdiya min nebaşe ez nika tişta bi Kurdî parve bikim. Yani şerm nekin. Şerm neke çendê hîmkarî bêjin dergê dest pê bikin bi Kurdî tişta xwe heviya parve bikin. Jiyana me jiyana xwe hengî şabi bikin Kurdî. Yani hin parçe jiyane dene wî parçe bikin Kurdî yani tişta gele başe. Ben de ez ê gelek keyfxweş bim Kurdan hemî derê bibînim. Yeah, thank you. Bi Kurdî tişta parve bikin. Oh, yeah. Thank you. Gelek spas. Panîr onî panîr lazım e. Ekstra parmesan. Ari yete gelek penîr hebî rastî, penîrê biçekirî jî bike. Ji bîr nekin bi Kurdî jiyan em Kurd in gelek jiyan me jî bi Kurdî bin. Ez wê bariyê de me yan em ji Miami'yê dibêjin merheba şewere û em dijî xatirê we jî me xwest em Miami'yê bidînî şewe me piçik em gerayê tişta me îro dîtî me kir vîdeo me hare parve kir ji kerema xwe re ji bîr nekin. Bibin abone kanala me wî zingilî jî vekin bila dengê vîdeoyên me bên hewe ku dema vîdeoyê me çêkir deyîn temaşe bikin. Hefteyê tê jî vîdeoyekî gelek vlogekî gelek xweş tê benda bibin bi xatirê we. Bimînin xweşiyê de bi Kurdî bijî. Yeah. Bye bye. Adios.